بریارە پاپای ڤاتیکانê seredana bajarê Mosulê jî biketin û pitinê li cihekî dê rawestîtin li taxêsuqa şeharîn Hewşelbeyê. Bo mawê 20 xulekan dê lê mînîtin. Hewşelbeyê komeka dêr û kenîsên kevin bi xwevedgirîtin ku dihête hejmartin ji cihên kevnarên kiristyanan li Mosula kevin. Nûke fermangehên xizmetgozarî mijîlî rakirina bermayekên şerîne li evî cihî û danana cadên taybet ji bo pêşwazîkirina Baba Fransîs. سنكون جاهزين. Em dê amade bin ji bo pêşwazîkirina papayê ev seredanek gelek giringî têde hene ji bo xelkê neynewa her wisa gelekiya giringiya ji bo musulmanan berî kiristyanan. Bi anehiya Xwedê dê pêşwaziyeka we sabit ku ji hejî papayê bî ji bo seredana wî bû vî bajarî. يعني تقريبا أكثر من 1000-2000 بيت. Dewrûberên 1000 heta 2000 malên kiristyanan derkeftîne ji Mosulê ji ber ku malên wan hatîne kavilkirin. Kavilkirina evan xaniyan wesa hatiye encamdan ku çi asewarên xaniyan jî nemayîne. Ev ji em daxwazê ji papayê dikeyin hebûna kiristyanan li evî bajarî biparêzît. Berpirsê kenîsên Mosulê wesabo dengê Amerîka got seredana Papayê Vatîkanê bo Hewşelbeyê hikmetek têde heye ji ber mêjoya evî cihî û serdemê Daeş çekdarên wan xwe li evî cihî heşar dabûn. Lewma kavil û wêrankirin pêve diyar e. هذا المكان بالحقيقة هو الذي تأذى أكثر بكثير من كافة الأماكن الموصل. Ev cihe rastî gelek ziyan lê keftîne ji her cihekê Mosulê pitir ev cihek kavil bûye. Hewşbeyê baregayekê mezin yê çekdarên Daişê bû li bajarê Mosulê û evî baregayî serdemê Daişê kontrola Mosul bi giştî kirbû. Lewma hatina papayê bo Hewşbeyê nameke dê têde hête diyarkirin ku em gel her kesekî new dijayetiyê nakeyin. Bo yekemîn care Baba Fransîs Papayê Vatîkanê seredana Iraqê diketin û li çendîn bajar û cihên şînwarî û ayînî dê rawestît. Her ji başûr û naverasta Iraqê û heta digehîte Herêma Kurdistanê. Hewşelbeyê êk ji cihên Mosula kevne ku her ji berê de cihê kiristyanan bû. Lewma seredana wî ya êkane ji bo bajarê Mosulê dê bo evî cihî bîtin. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.